Piştî rojeke dirêj ji karê çekzaskirina otomobilan vedigere mala xwe. Salah Îsa, ciwanê 14 salî ye, birak û sê xuşkên wî hene. Ji berî du salan ve terka rûndikên xandinê kir ta ku alîkariya malbata xwe bike ji ber rewşa wana aborî ya nebaş. Di wê demê de dorpêşkirina Kobanê nav nîşana kolanê bû. Bedî mekteb terkon çûme sol nîrûz. Me da hezar didana min. Piştî du aşadam revyona Tirkî. Em vegerin me dî solê xerabê. Me da hezarî îşatim me ew nedikir. Qîme me nedikir. Tu ez hatim sê çar mane mo kenê sî dişixul me. Sibî senaet. Senaet mezin bibî dîkonek xwe vekin. Zorê xwedî kin. Salah piştî rêzgarkirina Kobanê dilxwaz bû ta ku vegere dibistanan. Lê ji ber xwendina wî bi zimanê erebî bû. Di demên berê de lê niha guhertina materyal bi zimanê kurdî bû astengî li pêş vegera wî. Berê sevê şaşondo hikûmetê mena dikir kurmancî bixwînin. Înoyê ji em dixwazin em erebî bixwînin. Kurmancî wala pir mezûr e hetina. Ez dixwazim zimanê kurmancî jî tê de bêze erebî kurmancî. Bergo gelek xweş e. Ji ber tunebûna zagonekê ku mafê zarokan biparêze û bi kar anîna zarokan qedexe bike. Diyardeya bikar anîna zarokan roj bi roj li bajarê Kobanê zêde dibe û di her firoşgehekê de ji 3 ta 6 zarokan kar dike. Em qadî kona em wal cem xwedî dişixulin û em înî wan jî 10,000, 3,000, 4,000 qadî ku kona em zanî umurî mekişek bi wan dimeşe îçûk be em 10,000 didinekî gerek zor ye kîfî û xweş be pê bi şixul ra were zanibe bi şixulê çitûnî zanibe qîmetê pere çî û zanibe qîmetê şixul çî sebî bo zoriyo mistaqbilê xwe hûndanebe em qondî konin zoriyan cem xwe şixul dike em naxwazim zorî me vê şaran bi yê kolanan bû lê gorî hevdîtinan bi kesayetên ji xelkên Kobanê ku sedema pirbûna diyardeya bikar anîna zarokan rewşa aborî ya xerab e baweriya malbatan bi pêşeroja kesên xwendevan nema ji ber pênasîn bi materyalê ku tê fêrkirin li sûriya bigîştî nemayiye Ev rewşa beşekî mezin ji zarokên Kobanîye piştî şer, koçberbûn û wêranbûna bajarê wan. Erkekî mirovahî li ser millê rêxistinê navdewletî dikeve ta ku xwedî li va zarokan derkeve û wan ji vê rewşê xelas bike. Welat Bekir, Oryantî Nîwz, Kobanî.